Serokê berê yê Sûriyê Beşar el Esed temaşevanên hêja li Moskoyê hûn dizanin hatiye jehrîkirin yan na. Xwestine wî bikujin lê rewşa wî niha dibêjin baş e û ji nexweşxaneyê derketiye. Nûçeyek belav bûye ew hatiye jehrîkirin xwestine bi jehrê wî bikujin nehatiye yanî nemrê yan jî nehatiye kuştin û heta niha jêdereke fermî jî ne ji malbata Beşar el Esed ne jî ji berpirsên Rûs di derbarê jehrîkirina wî de tiştek nehatiye gotin. Lê Rewangeha Sûriye Mafên Mirovan dibêje ji ber wê bûyera jehrîkirinê ew demekê li nexweşxaneyê maye. Li gorî agahiyên li ber destê me roja Duşemê Beşar el Esed ji nexweşxaneyê derketiye niha jî tenduristiya wî normal cîgir e. Dema ku li nexweşxaneyê bûye Beşar el Esed tenê rê dane ku du kes biçin serdana wî bikin li nexweşxaneyê kî bûne? Birayê wî Mahir el Esed û emîndarê giştî yê berê yê karûbarên Serokkomariya Sûriyê Mensûr Ezam bûye. Piştî 13 salan ji şerê navxwe li Sûriyê Beşar el Esed di 8 Kanûnê de sala 2024an reviya bû Rûsya û li Mosko bicî bûbû. Mijareke bêguman gelekî girîng e. Kamil Şeddadî berpirsê ofîsa Rûdawê li Mosko zanyariyên zêdetir di derbarê jehrîkirin yan jî jehrînekirina Beşar el Esed de li cem wî hene. Kamil xêr hatî. Li cem me behsa wê yekê tê kirin ku Beşar el Esed hatiye jehrîkirin, xwestine bi jehrê wî bikujin. Çi rastiya vê nûçeyê heye? Rûs çi dibêjin ser vê yekê? Belê, Dilbixwîn êvar baş. Yani rastê ez niha yan rastê yan derewîna vê nûçeyê nikarim bêjim ji ber ku yani çavkaniyên ne fermî destê min de nîne yan ji fermî yan ne fermî. Yani ev tiştên ku çapemeniyê yan erebî yan jî em bêjin Brîtanî yan yê cîhanê dinivîsin piştî belavbûna vê nûçeyê di hîn çavkaniyên ragihandinê yên Rûsyayê de jî xeber derketin. Telegram kanalan de hîn rojnameyan de derdiketin heta hîn karmendên îstixbaratê berê yê Rûsyayê jî axivîn yani bûn mêvana dezgehên ragihandinê û dibêjin gelo ev nûçe feydeyê kê tê de heye? Çima em vê nûçeyê belav dikin? Ji ber ku heta niha wekî te jî got Moskow tu daxuyaniyekî fermî nedaye. Ji xwe bi vî avayê nade jî. Eger pir belav bibe yani dengekî mezin bibe belkî dibe ke sibê yani rayedarekî yan jî ji ber ku ji nexweşxaneyê yan ji kesekî xeberê bide. Çima? Ji ber ku ciyê Beşar Esed nepenî tê girtin. Her car her çend çiqas xwestine ku ciyê wî bizanibin, adresê wî bê zanîn, heta niha Rûsya di vî warî de tu zanyarî tu carê nedaye û bi awayekî fermî ragihandiye ku Beşar Esad di bin parastina hikûmetê Rûsyayê de ye yan dewletê Rûsyayê de ye. Yani dibe ku ez nabêjim tu yani ihtimal tune. Ihtimale ku hewldana ku wisa çêbûye. Lê Rûsya heta niha bi tu agahiyan ne piştrast kiriye ne jî derewandiye. Lê jêderên ragihandinê yan dezgehên ragihandinê heta kanalên Telegramê yên ku di bi taybetî bi pirsa ewlehê û şer ve girêdayî ne, dibêjin 100% jêderê vê nûçeyê ji Brîtanyayê derdikeve. Berê her tiştî ev sor, ev rawengeha Sûriye li Londonê ye, li wê derê rûdinin. A wekî din Rûs dîsa balê dikişînin ser wê yekê ku ev rêxistin ji xwe di dema şer de bi hemû nûçeyên xwe yên derevên, bi senaryoyên xwe yên bikaranîna gaza kîmyewî meşhûr e û her tim Rûsyayê û Demeşk yani Beşar Esad tawanbar dikir û niha jî ev nûçe ji aliyê vê çavkaniyê wê resûrsê hatiye belavkirin û wekî din jî dîsa tawanbariyê Rûsyayê hatibû rewanekirin ku çend karmendên îstixbaratê berê yê Rûsyayê Skripal li Londonê hatiye jehrîkirin, Rûsya jehre Novichok bi kar aniye ku paşê heta niha jî tu delîlên wî derneketiye orte her çend her tim ev tawanbarî dihat Bi xwe Kamîz û vê gavê jî dîsa molek behsa molekê tê kirin. Balê dikişînin van xalan û. Aha. Ka miz mesela berî çend berî demekê birayê Esed, Mahir el Esed li li kafeterya molekê Mol Mosko mole, moleke gelekî bi nav û deng heye li li Mosko kesên dewlemend, kesên berpirs li wê molê dimînin. Mahir el Esed li kafeteryeke wê molê hatibû dîtin. Yanî dibêjin berê Beşar el Esed jî dibe ku li avahiyeke wê molê bûye. Qet malbata wî, kesên nêzikî wî, zêde nêzikî wî qet dernakevin derva, naçin nayên. Hemû veşartîne. Bêguman, bêguman weke min destpêkê de got ev yanî ciyê Beşar Esed, derdora wî, malbata wî hemû nepenî ye û di bin parastinê dewletê de ne. Ev dîmenê ku te got derketiye ev jî nehat îspatkirin ku ev Mahir Esed bûye. Wekî din ev City, Moscow City ku behsa wê tê kirin berê hêj berê hatine Beşar Esad di çapemeniya Rûsyayê de belav bi ku di wê ne ne molekê ye sîteyekê ye. Sîteyeke mezin e ew avahiyên bilind yên ji camê hatine çêkirin tê de bi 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 wehaya milyaran çend milyaran dolaran milkê Malbata Esad yan jî malbata xezûrê wî tê de hene û dibe ku dibe ku yanî dûr nîne ku Mahir Esed li ciyekî li kafeteryayê be rûniştibe kesekî dîmenê wî girtiye lê bi giştî derdora Beşar Esed yanî ev ewlehiyê girîng hatiye girtin. Xaleke din Dilbixwîn. Weke dihat gotin behsa Esma Esend jî dihat kirin ku ji ber nexweşiya xwe yê lösemiyê serlêdanê Londonê kiriye ku biçe yanî Brîtanya kiriye biçe ku Londonê ji ber ku hemwelatiyê wî welatî bû. Belam pasaporta wê hatiye betalkirin nikare biçe. Diyar e bi Esma Esad yanî wekî li çapemeniyê de tê belavkirin serlêdana hevberdanê kiriye ji Beşar Esad da ku bikaribe bi serê xwe yanî ne ku wekî jinê jina Beşar Esed lê wekî kesayetek serbixwe vegere belam heta niha jî yanî bersivekî erênî wernegirtiye. Yanî nûçeyên gelekî li dor Beşar Esad yan ji malbata wî tên belavkirin û diyar e hêj te bê belavkirin. Jixwe Dadgeha li Demeşkê xiyaben biryara girtinê wî jî daye û çend cara daxwaz ji Rûsyeyê kirine ku Esed teslîmê Dimeşkê bikin û nûçeyên wiha ê dê hêjta berdewam bibin. Em ê bêguman kamîz li benda te bin. Ev nûçe her çiqas 100% nehatibe piştrastkirin jî lê em ê bişopînin. Kamîz Şedadî berpirsê Rûdawê li Mosko zor spas.